Amerika'ya carektin êrişî Îranê kir piştî êrişkirina ser sê keştiyên bazirganiyê li Tengava Hurmuzê Amerika ev êriş dest pê kir. CENTCOMê ragihand ku wan li Îranê zêdetirî heştê pêgeh kirine armanc. Piştî vê êrişê dîsa Îranê berê xwe da hin welatên kendavê Supaya Pasdaran a Îranê diyar kir ku wan wekî bersiva êrişên Amerîkayê li Behreyên û Kuweytê li 85 pêgehên leşkerî yên Amerîkayê xistine. Artêşa Amerîkayê ragihand ku wekî bersiva êrişên dawiyên li ser keştiyê bazirganiyê yên ku li Tengava Hurmuzê re derbas dibin, wan zêdetirî 8 pêgehên leşgeriyên Îranê kirin armanc. Fermandariya navendiya hêzên Amerîkayê CENTCOM li ser hesabê xwe yê X'ê daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de hûrguliyên wê êrişa tolhildanî hatin eşkerekirin ku doh bi hinceta êrişkirina ser sê keştiyên bazirganiyê yên li Tengava Hurmuzê dest pê kiribû. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin. Hêzên CENTCOMê di cih de bersivda êrişên dawiyên Îranê yên li ser keştiyên bazirganiyê li Tengava Hurmuzê. Hêzên CENTCOMê bi cebilxaneyên xwedî arasatên hesas pêleke nû ya êrîşan pêk anî û li Îranê zêdetirî 8 pêgeh kirin armanc. Her wiha hat diyarkirin ku pergalên parastina asîmanî, torên kontrola fermandariyê û xalên rayedarên peravê yên Îranê hatine bombebaran kirin. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku Îranê bi wan êrîşan agirbest bin pê kir û serbestiya hatin û çûna keştiyan qels kiriye. Artêşa Amerîkayê doh ragihandibû ku wan ji ber êrişên li ser sê keştiyên bazirganiyê yên li Tengava Hurmuzê dest bi êrişên bihêz yên li ser Îranê kiriye. Ev êrişa Amerîkayê di demekê de tê ku li Enqereyê civîna NATOyê tê li darxistin. Li wê derê piştgirî ji bo êrişa li ser Îranê hate kirin. There is complete commitment of the United States to NATO, but there was one, and still to a certain extent, is one expectation. So the commitment is there, no doubt. Sekreterê Giştiyê NATOyê Mark Rutte êrişên leşgeriyên dawiyên Amerîkayê li dijî Îranê wekî bi tevahî pêwîst bi nav kirin. Mark Rutte piştrast kir ku hevalbend wê di civînên xwe yên li Enqereyê de ji nû vetekez bikin ku Tengava Hurmuzê bi tevahî ji bo keştiyên navneteweyî vekirî bimîne. Li aliyekî din Supaya Pasdarana Îranê ragihand ku wan wekî bersiva êrişa Amerîkayê yên li ser başûrê Îranê li Behreyên û Kuweytê li 85 pêgehên leşgeriyên Amerîkayê xistiye. Îranê di van operasyonan de mûşek û dron bikar anîn. Ajansa Nûçeyan a Farisê daxuyaniya nivîskiya Pasdaran belav kir. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku Amerîkayê bi êrişên xwe yên şevê agirbest bin pê kiriye. Supaya Pasdaran dest nîşan kir ku artêşa Amerîkayê li peravên Hormuzgan û mahşerê êrişî hinek baregehên peravê û xalên sivîl kiriye û bi vî awayî peyman bin pê kiriye. Pasdaran eşkere kir ku ev operasyon li bersiva pêşî ji aliyê hêzên deryayî û hêzên asîmanî ve bi awayekî hevbeş pêk hatiye. Li gorî daxuyaniyê di vê operasyonê de bendera Selmaniya li Behreyînê, biryargeha fîloya pêncema Amerîkayê û baregeha asmaniya Elî Salim a li Kuweytê jî di nav de li 85 pêgehan hatiye xistin. Her wiha hat ragihandin ku droneke Amerîkayê ya cûreyê MQ9 jî hatiye xistin.